Vê îqtidarê bi me delqeyê xwe derbas dike. Surej mirej tu tişkî dê koka vî şî direw. Zatan gel jî dibêje. Umuda gel jî tune ji xwe. Çima umuda we tune, hêviya we tune? Umuda me tune, îqtidarê bawerî tune ye. A mize li Newrozê de bir sürü însan dîs hatin girtinê. Çer bû? Surej kal kum a. Surej biya wî surej dibe. Şalê xwe li xwe dikin dibe yasax. Cilê xwe li xwe dikin dibe yasax. Cilê kal û bava jî em li xwe dikin dibe yasax. Qedeqe dikin. Ka bû çi? Ya yanê surej mirej tu tişkî tune ye. Baweriya miletê jî pê tune ye. Yanê baweriya miletê bi îqtidarê tune ye. Zanê Çi divê were kirin? Hikûmet gavê çawa bavêje? Ya hikûmet gavê çawa mesela gelek siyasetmedar di hundir dane. Êşter ê wekî Demirtaş hevalê wî nake di hundir dane. Êşter a bijî mesela 100 sal zêde Şêx Seîd li wê dirîna cihê Şêx Seîd tespît nekirine. Yanî vana va gavana bavêjkî milet pê baweriyê bîne. Ji ber wî hawî bawerî ji tunê. Henk însan hen di hundir dane dibêje kî efendim me surej kî çêkir ka surej li ku ma? Yanî we we jî dî bixwe we bi çavê xwe jî dî gelek însan di Newrozê de hat binçavkirin çer bû yanî gelek însan hatin girtin ji ber wî bawerî ha îqtidar bawe gavkî xweş bavêjse tawî miletê pê baweriyê bîne ji ber wî hawî gava mera sorma xwe hal nekir her kes tilya wî têx nav qariştirmî ji.